Di êrîşek bi dronan li ser xaleke ewlekariyê du endamên Esayîşê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê birîndar bûne. Hêzên Ewlekariya Hundirîn anku Esayîş yên li taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ragihand ku droneke xwekuj ya hikûmeta demkî ya Sûriyê li derdora Şêx Meqsûd xaleke ewlekariyê Esayîşê kiriye armanc. Ev êrîş piştî nîvroya doh pêk hatiye lê îro derbarê wê de hem daxuyanî hem zanyarî hatine belavkirin ku di encamê de du endamên esayîşê birîndar bûne. Dema çend rojan e ku dronên yanî yên aliyên cuda bi taybetî ku HSD dibêjin yê hikûmetê ye li ser taxên Kurdî û navçeyên ku hêzên Kurdî tê de ne digerin. Ev ne cara yekê ye ku êrîşên bi vî awayî têne pêkanîn. Ev di demekê de ye ku rêkeftinek heye di navbera hikûmeta Sûriyê û Rêveberiya Xweser de di nîsana derbasbûyî de derbarê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê du taxên kurdnişîn in li Helebê.